Sîh gerîlayên PKK'ê li şikefta Casene li sînorê parêzgeha Silêmaniyê çekên xwe danîn. Temaşevanên nêja ev ew grûpa gerîla ye ku dengê çekê xwe îro li nava sînorê parêzgeha Silêmaniyê li şikeftekê ku jê re dibêjin şikefta Casene danîn. 15 jin û 15 mêr in ew grûpa gerîla. Di nava wan de Besê Hozat, Nedîm Seven, Tekoşîn Ozan û Tekîn Mûş hebûne li gorî daxuyaniya ku hatiye belavkirin ev ew dîmenin hûn dibînin ew grûpa gerîla hatin ciyê xwe girtin daxuyaniyekê wê bidin û piştre jî li gorî biryara ku ji aliyê kongreyê ve hatiye danîn wê çekên xwe tune bikin weke nîşana nêta xwe ya pak li hemberî pêvajoya aştî û çareseriyê. Ev grûpa gerîlayên PKK'ê ye ku biryar e niha piştî daxuyaniyê bi kurte demekê çekên di destê xwe de ku ji cureyên cuda ne ew çek wê tune bikin ji nav bibin.